Li Diyarbekirê 13 salberê îcazeya plaqeyên 914 taksiyên veguhestinê yên navbajêr hatin rawestandin û ji ajokaran re hat gotin ku di pêşerojê de li gorî mezûnbûna bajêr û pêdiviyan dê îcazeya plaqeyan dîsa werin aktivkirin. Lê ev maf hîn jî nehatiye nasîn û ajokarên taksiyan daxwaza mafên xwe dikin. Di vê çarçoveyê de ajokarên ku mexdûr bûne çalakiyan dikin û civînên çapemeniyê li dar dixin. Ajokar dibêjin ew dixwazin sozên ku bo wan hatine dayîn werin cîbcîkirin. Emrullah Bakır ê ku ji sala 1990 bi ajokariyê dike dibêje di warê hiqûqî de jî ew mafdar hatine dîtin. Me îdara mehkemesî de dava vekir. İdara Mahkemesi hakkı wan iptal kir ew kararek wan girtiye. Hakkı me dame îca karar ki dine hukuma kararı toplantı kir. Mezekere aklina hukuma kararı toplantı kir. Plakê me got pey derpey. Kent gelişimine göre em ê bidin we. Vay bu 12 sal. Vay bu 12 sal. Kent gelişimine göre sözde bidin. Nadin em mağdurun. Li Diyarbekirê 1149 taksî nihab awayeke aktiv kar dikin û ajokarên ku li benda aktivkirina plaqeyên xwe ne jî dibêjin hejmara taksiyên niha bersiva pêdiviyên welatiyan nadin û pêdivî bi 500 zêdetir taksiyan heye. Ajokar Mehmet Bulutdîn ezmên ku ajokar tevî malbatên xwe di qeyrana aboriyê de ji rewşek xirab derbas dibin û dide zanîn ku hewlên wan hemû bê encam wane. Walî ji bo me gotibû em ê plaqayê we bidin, paşê her halde çavê wan lê dibê em ê bi ihale bidin we. Plaqayê me ê me ne, malê me ne, tapûlî malê me dibê em ê bi ihale bidin we, hûn ê miqdarekî pere bidin. Çavê wan li vî hewayê ême zî tune gerçekten wan hevalê me tev extiyarin, temenê wan tev pêş de çûne, tev bê kar û bê îşin û vê perê ji me bixwazin tiştekî hiqûqî ne. Yani malê me difroşte dide me bi fiyetekî pir zêde. Ajokarên ku li benda aktivkirina plaqeyên xwe ne bang li parêzgarê Diyarbekir Münîr Qaraloğlu kirin ku daxwaza ajokaran a hevdîtinê qebûl bike û guh bide û her wiha ajokar didin zanîn ku Wezîrê Karên Navxweyî Tirkiyeyê Süleyman Soylu jî ji parêzgariya Diyarbekir xwestiye ku ev mijar were çareserkirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.